Ev demeke behsa destpêşxeriyeka Fransî ji bo nêzîkkirinekê navbera Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD tê kirin. Li divan rojên dawiyê de daxuyaniyên cuda cuda derbarê wê destpêşxeriyê derketine. Pêngava yekem ji bo destpêşxeriya Fransî ew e ku atmosfêreke xweş ji bo avakirina baweriyê navbera her du aliyan de were encamdan, lê li gorî daxuyaniyan ku tanha tu pêngav nehatine avêtin. Serkirdeyê Tevgera Civaka Demokratîk tevdem ya ser bi PYD ve Aldar Xelîl beriya çend rojan di daxuyaniyeke rojnamavanî de got ku Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê lîsteyeke nerast derbarê girtiyên di zîndanên PYD de radestî aliyên navdewletî dike. Li gorî Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ku yek ji xalên avakirina baweriyê serbestberdana girtiyan e. Di vê derbarê de jî Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji Arkerê got ku wan lîsteyek bi navê 12 girtiyan radestî PYD di çarçoveya destpêşxeriya Fransî de kiriye. Lê tanha PYD tu girtî serbest bernedane û ti pêngav ji bo avakirina baweriyê neavêtine. Her li ser vê babatê doh jî Fuad Alîko endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê li Sûriyê di dema beşdariya xwe di bulteneka Arkê de got ku Aldar Xelîl bi van daxuyaniyên xwe tunekirin û ji navbirina destpêşxeriya Fransî ragihand û got ew di wê helwesta xwe ji bo Fransiyan jî veguhêze.